Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev dersa me li ser exlaq e. Programa me, bernama me yî ku li ser exlaq, edeb û exlaqê me em di wê bernamê de ne. Ev ji vê jî îro em ê vê ji hev re bêjin. Hinek wesiyet Resûla sallallahu sellem li Hezretê Ebazerê Xefarî kiriye. Hezretê Ebazerê Xefarî ji pêxemberê me hinek şîret xwestiye. Gotiye ya Resûla dixwazim tu hinek wesiyeta tewsiya yanî hinek şîreta tu li min kî. Bû şeklê hanê Resûla şîretê ku li Ebazerê Xefarî kiriye em ê inşallah îro li ser wa bisekinin. Ji Resûla sallallahu sellem Hezretê Ebazer rîwayet kiriye. An Ebî Zerrin qale qultu ya Resûlallahi ewsînî. Hezretê Eba Zer dibêje, Xwedê radîbûna xwe lê ke, ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem re dibêje, dibê ez dixwazim tu wesiyet nal min kî, yanî mana tu şîret nal min kî. Te diyana tedî wesiyet bi tabîra ku em wexta ew dikin wesiyet bi tabîra me kurmanca em dibê qey tiştê ku yê însanekî berî bimire tiştna dibê wexta ez mirim wiha wiha bike ne bi wê manê ye. Ev ya mana wesiyet di vir de bi mana tewsiye yanî mana şîret. E. Êdî gotiye dixwazim tu hinek şîreta li min kî. Êdî qala Resûla dibê Resûla gotiye usîke bi teqwallahi fe enneha re'su emrî dînîke. Gotiye ez wesiyeta şîreta teqwayê li te dikim. Yanî ji ezabê Xwedê, ji xedaba Xwedê bitirse, xwe ji xedaba Xwedê muhafeze bike bi îtaeta Xwedê. Yanî îtaeta Xwedê bike, bêemriya Xwedê neke, xezaba Xwedê bi ser xwe de neyne. Bi îtaeta Xwedê xwe ji xezaba Xwedê, xwe ji ezabê Xwedê biparêze, xwe pê muhafeze bike. Mana teqwa mana paristin e. Yanî xwe jê muhafeze bike, xwe jê biparêze. Lewra gotiye serê dînê te, serê dîn ev e. Yanî ev dînê ku Xwedê Teala ji we re şandî û te pê îman aniye serê dîn teqwa ye. Yanî wexta însanek ji Xwedê netirse û bi îtaeta Xwedê xwe ji ezabê Xwedê xwe ji xezaba Xwedê xwe muhafaza neke çi bike jî yanî mesela yanî yanî bê feyde ye. Serê dîn teqwa ye. Yanî serê dîn tirsa Xwedê ye û îtaeta Xwedê ye. Dibê ku min got ya Resulullah şîretke dî jî li min ke. Bê Resulullah got aleyke bi tilawetil Qur'anî ve zikrillahî fe enne zalike leke nûrun fis semawati ve nûrun fil ard. Got zehf Qur'anê bixwîne. Şîreta mil te ev e, zêde ji xwe re Qur'anê bixwîne. Di xwendina Qur'anê de gewşekî neke, tembelî neke, sistayiyê neke. Zikrê şîretek mil te ev e, zikrê Xwedê pir bike. Bira Xwedê di bîra te de be, daîm zimanê te bi zikrê Xwedê bira şil be, bira tar be. Yanî însan ji xwe re bi kû ve here, bi rêvikî ve here, ji xwe re di ereba xwe de be ya li mala xwe be ya li kû be, însan kare ji xwe re mesela tizbiha xwe mesela ew bike û ji xwe re zikrê Xwedê bike. Teyî tizbih ne şert e. Ama ekser tizbih wexta meriv ew dike yanî ji zikir re ji ber ku hatiye hazirkirinê yanî zikir mesela îfade dike. Yanî daîmî bira zimanê te bi zikrê Xwedê şil be. Çunku ev xwendina Quranê û zikirkirina Xwedê hem li dinyayê nûrun fi semawatî we nûrun fil ard. Ji te re hem li asîmana ji te re nûr e. Yanî dibe sebebê ku melaîket te nas dikin, dereca te li asîmana bilind dibe û sila rutba te bilind dibe bi wî şeklê hanêkê û di erdê de jî ji te re nûr e. Ev ya dibe sebebê însan kî zêde Quranê bixwîne ewk bixwîne îta teqwa wî zêde dibe, hal û hereketê wî dikeve riya Xwedê de, di riya Xwedê ev ya jî dibe sebê ku di nav însana de û di hal û hereketê xwe dinyayê de dibe sebê ku rast hereket dike, rast dimeşe. Weke ku yekî te dî çavê wî hebin û pêşiya xwe bimîne çawa vî alî wî alî xwe naxweş tiştê. Tehlîke xwe muhafaze dike. Ev jî Xwedê Teala manewî nûrekî dide însan, ronayîkî dixe qelbê însan, bi wî şeklî însan xwe ji riyê şaş muhafaze dike. Dibêm got ya Resulullah ez dixwazim şîretke dijî til bikî. Bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got eleyke bil cîhadî. Got cîhadê bike. Fennehu rehbaniyetu ummetî. Rehbaniyeta ummeta min cîhad e. Tedî ev rehbaniyet hebû, rahib ku dibêjin tedî bi di dînê fileyiyê de rahib hebûn. Rahib ev bû nedizewicîn û xwe ji însana dûr dikirin, diketine serê çiya sewmee ev ki weke dêr di serê çiya de çê çê dikirin, manastir ku dibêjin çê dikirin û mesele diçûn diketine wa de û ji xwe re îbadet dikirin, elaqê xwe ji însana dibirîn. Îdî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Ya ummeta min, ewa ku wilo bikevine serê çiya û wilo xwe ji însana dûr kin û felan bikin, ew na. Ya ummeta min rehbaniyet yanî ê ku bixwazin weke ewka yanî bixwazin daîmî umrê xwe bi xizmetê meşgûl kin, bi îbadetê Xwedê bira cîhadê bikin. Cîhad Resulullah di hedîskê de gotiye zirwetu sînamil îslamî, zirwa dînê îslamê ye. Ji ber vê nakê cîhadê gotiye bike. Xwe ji cîhadê ticar xwe dûr neke. Ê cîhad jî li gorî hal û zeman û ewka hinekî tê de ewk heye cîhad. Yanî cîhad li wê gorê tê eyar eyarkirin. Mesele cîhada bi ziman heye. Mesele meriv bi zimanê xwe ya heq riya heq nîşanî xelqê bide û meriv bi tiştê batil muxalifê emrê Xwedê be ha fikr û efkarê batil ê kufrê ha jî muamelê heram ê guneh ku tiştê Xwedê nehî kiriye der û dorê meriv cîranê meriv însanê ku meriv wan re heşir neşir e. Mesele dikin meriv wan tiştê muxalifê emrê Xwedê re mucadelê bike, meriv bê yanî gelî însana vî tiştê nekin, ev heram e, guneh e û nê bi ezabê Xwedê heye, ji Xwedê bitirsin felan e. Ti carî meriv li ser batilê, li ser guneha meriv sikûtê neke. Ha ew jî qismekî cîhadê. Êdî qismek cîhadê heye bi qelemê heye. Însan bi qelema xwe riya heq nîşanî însanan din. Wek îdî cîhada bi mal heye, Wecahidû bi emwalîkum û enfusîkum, Xwedê dibê malê xwe, canê xwe cîhadê bikin. Meriv di riya xêrê de, di riya qenciyê, riya xizmetê Îslamê de, di riya ewkê de meriv malê xwe dide. Bi kufrê re ji bo meriv mucadele bike, eqîde û exlaqê kufrê ji nav misilmanan rake ya ji dinyayê rake, meriv mesele malê xwe mal dide, pera dide ji bo mesele Di riyê ku bibe wesîla mucadela bi kufrê re. Mesele ana gelek ev medya, ev mesele yayîn, basin, medya, ev mesele ew ew kin. Tev bi pera çê çê dibin. Kîtab bi pera tên li matbeayê xistin. Eger medrese bin bi pera ne. Eger mesele wekî dî bin meaşê însanê vanê ku dixwînin, ê ku dersê dibêjin, ê filan weke wesair. Yanî ev tev tiştê hene bi pera ne. Xizmet û dernekê qenciyê mesele bi pera ne. Her tişt tê ser pera. Ji loma Xwedê gotiye wecahîdû cîhadê bikin bi malê xwe û canê xwe. Ewil mal daye pêş. Çunku heta ku mal neyê rijandin bi can jî însan nikare cîhadê bike. Mesele ev heye. Wekî dî cîhada bi şûr heye. Yanî yanî însan wexta îmkana wî hebe. Yanî destê wî mesele karibe şûr bigire, quweteke wî hebe li muqabil dijmin, muqabilê muxalifê neyarê Îslamê hebe, îmkan hebe, furset hebe, mesele ew quwet hebe, meriv bi şû şûrê xwe ji bo Xwedê Teala meriv cîhad dike bi ehlê kufr û dalaletê re. Ya jî bi însanê zalim re ku zulm zulm zulmê mesele li însana dikin. Cîhad mana wê fire ye. Yanî Yek jê jî dibê yanî îdî gotiye ya Resulullah dixwazim şîretkê dijî li min kê Hezretê Ebazer gotiye ya Resulullah dixwazim şîretkê dijî til min kê qultu ya Resulullah zîdnî qale la tukthîrî dahike Bê Resûla ji min re got, zêde nekene. Te dî însan tebessum baş e. Meriv di rûyê hevalê xwe de, der û dorê xwe de, însanê xwe de meriv tebessum bike, da devliken be baş e. Ama kenê zêde û wilo zêde qehqeha û bi dengê bilind û wilo ewk, ev ya ne baş e. Fe innehu yumîtul qelbe, ev ya dibe sebebê mirina qelb. Ev kenê zêde dibe sebebê mirina qelb, qelb dimirîne. Yanî mana qelb wexta bimire yanî mana ku qelbê însan reş dibe yanî xêr û guneha êdî ji hevdû nas nake. Ve yezhebu bi nûril wecî bî de nûra xweşkayiya rûyê însan dibe. Yanî mesela însan gava ku însanê zêde qehqeha davêjin di çavê însana de xweşik nayêne dîtin. Însan mesela wilo bi çavê besît li wa dinêrin. Yanî ji bo ku ama însanê wilo weqarlî bin, wilo dev bi tebessum bin, ama weqarlî bin, zêde xeber nedin, zêde qehqehe navêjin wan nebin, diha zêde di çavê însana de ew însan xweşik tên ve însan diha zêde hij wan dike, qelbê însana diha ber bi wan diçe. Dibê min got qultu ya Resûlallahî zidnî, min got ya Resûlallah ez dixwazim şîretke dijî til mikî. Qale aleyke bis-samtî. Ji min re got, got, got zêde sukût bike. Yanî pir zêde xeber nede. Însanê zêde xeber din der û dorê xwe adiz dikin. Xelq te dî însan diwa bi vana leqleqe ne. Însanê zêde xeber de însanê ba xwe adiz dike. Hele furseta xeberdanê nade ê mesela hevalê xwe. Bi wî şeklî jî însan adiz dibin û serê însana dêşînin. Xeberdankî ji xeberdanê zêde dikin, kelevacîkî ji kelevacîkî zêde dikin. Ê tebî ev tiştê hanê dibe sebebê ku yanî dibe sebebê însan ji çavê însana dikeve. Îlla min xeyr in. Ama tiştê xêrê meriv bêje, ê meriv dersa însanayê Quranê bêje, meriv nesîhet û xêrê ewka xêrê ji însana, meriv sulha nav însana bike, meriv yanî tiştê riya heq nîşanî însana bide. A wexta meriv xeber de, meriv di va mewzûa de xeber de. Feinnehu mereddetun lişşeytani anke. Ev kêmxeberdan te ji şeytan mudafaa dike. Yanî te şerrê şeytan muhafaza dike. Çunku însan gava zêde xeber de zêde xetayê wî çêdibin. Şeytan firsetê dibîne tiştê nebaş tîne bîra wî ya zimanê wî dişemitîne ya dibe sebê ku însan tiştê yanî şeytan riya xwe li wa dibîne însanê pir xeber didin. Çunku ê ku pir xeber din pir tefekur nakin. Wexta însan tefekur neke, şeytan fursetê dibîne tiştê meriv bê tefekur hereket kir, bê tefekur ew meşiya meriv dikeve şaşiyê de, dikeve a şaş de. Ve ewnun leke ala emrî dînike li ser dînê te jî wê ji te re bialîkar ev sukûta te. Çunku wexta însan sukût bike, firra nake, tiştê guneh nabêje, heram nabêje, xeybeta xelqê nake û weya xwe tişkî ku bike jî wexta sukûta wî zêde be paya tefekurê jê re heye. Ji xwe re tefekur dike, kelîmeyê ku dibêje, tiştê dibêje di ciyê wî de wî de dibêje. Hal û hereketê xwe, tiştê derbas bûyî, tiştê were wê çi bike filan be paya ku ji xwe re tefekur bike, düşünce bike heye. Qultu ya Resûlullahî zidnî. Min got dibê min got ya Resulullah ez dixwazim te şîret ke dîjil mikî. Qale unzur ila men huwe duneke. Got tu li ê biniya xwe binêre di tiştê nimetê dinyayê de di hebûnê de û di nimeta de û di ewkê de di zengîniyê û filan de daîm li ê biniya xwe binêre. Mesela însanek çavekî wî ye. Ha bira li ê biniya xwe ê ku di ê ku çavkî wan jî tine. Ji her du çava kor in. Weya xwe însanek mesela milyarkî wî heye, hinek düşünce bike, tefekur bike ê ku mesela însan heye milyarkî wî jî wî jî tine ye. Ê ku mesela yanî yanî hasilî atiq însan di heya di vê jiyana însan di heyata însan de Ê di temamê tişta de, di tiştê dunyevî, nimetê dunyayê de meriv daîm li ê biniya xwe binêre. Wela tenzur îla men huwe fewqeke li ê seriya xwe nenêre. Lewra meriv li ê seriya xwe binêre dibe sebê hirsê. Fe innehu ecderu ella tezderiye. Ev daha wê be sebebê ku wê be sebebê ku tu nimetê Xwedê piçûk nebînî. Yanî mesela wexta ku însan li ê seriya xwe binêre daîmî wê nimetê Xwedê ku lê kiriye wê piçûk piçûk bibîne, şukir şukir nake. Wê daîmî halê xwe bîne ziman, wê şîkayet bike, wê nankoriyê bike, wê mesela şukir nake, wê şîkayeta halê xwe bike. Tabî ev jî dibe sebebê ku yanî însan ji gelek tişta mehrûm dibîn dimîne. Hem li dinyayê hem li axiretê. Ama wexta însanek li ê wexta di nimetê dinyayê de tiştê Xwedê dayiyê de li ê biniya xwe binêre wê daîm şikur bike. Mesela ê ku mesela çavekî wî heye mesela çavekî wî heye li vanê ku ji her du çava kor in. Ey bi ya Rebî hemd ji te re be ku te çavek dayê min qe ez pêşiya xwe xwe dibînim. Ez derûdorê xwe dibînim ka evî feqîrê hanê çavî ji binî tine ka vîya çawa çawa bike. Ew çavê ku Xwedê dayî wê xurt çavê wê di çavî de pir xweş û nimet mezin were xuya kirinê. Ê ku Xwedê Teala mesele qûtê roj bi roj dayî de kare ji xwe re mesele îdara xwe bike. Ê mesele gava ku li vanê ku nikarin îdara xwe xwe bikin gava li halê wan binêre ew tiştê Xwedê dayî wê zehf çavî wî de mezin xuya bike, zehf şukur bike. Ji dêla şîkayetê wê şukur bike. Wî şeklê hanekê Ela tezderiye ni'metallahi indeke ni'metê Xwedî ku li ba te ne bes e bê ku însan wan piçûk nebîne. Qultu ya Resulullahi zidnî min got ya Resulullah dixwazim tu şîretke dî ji li min kî. Qale ehibbel mesakîne we calisu. Dibê ji min re got hiş feqîra bike. Carê ji xwe re li civata feqîra rûne. Yanî pir ber bi zengîna neçe. Lewra wexta ku meriv ber bi zengîna diçe, meriv piçûk dibe. Çunku ê wa malê wa hene, wilo ew kin fuxrê dikin felan tin ew kê ew ni'metê ku zêde li ba wan wexta meriv çav li wan ni'meta dike wa ew ka dike yan jî ew însanê zengîn tu dî zengîn ew ke meriv xwe li ber wî piçûk dibîne meriv di çavê xwe de piçûk dibe meriv ni'metê Xwedê jî li ser xwe piçûk dibîne pê dibe sebê ku meriv yanî mesele ew meriv ji ji wan mezinayî zengîn e dibe ku meriv yaxcîtiyê bike, çavê meriv dikeve malê wan wan de, ew jî hurmet û şerefa merivî însaniyetê tê şikandin. Ha, ji ber vê nakê meriv ji xwe re hiş feqîra bike, ti ca meriv wêle li ba wan ji xwe re rûn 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 rûne, di meclisa feqîra de rûne, meriv feqîra nêzîkî xwe ke. Bûy şeklê hanê diha ji dinya meriv re jî ji axireta meriv, ji heysiyeta meriv, şerefa meriv re a baş ev e. Bê min got ya Resulullah zidnî. Min got tişkî ne şîret şîret ke dinê jî li min ke. Qale qulîl heqe we in kane murren. Dibê ji min re got heqiyê bêje. Heqî gotina wê tehl jî be bêje. Yanî tiştekî heq hiqûq çi be? Kî dibe bira be? Bavê meriv be, birayê meriv be, en nêzî eqrebê meriv meriv be, weya xwe zengîn be weya xwe feqîr be. Wexta ku gotina heqiyê zemanê wê hat, furset wê hat, ji meriv hate pirsî, meriv ya heq bêje, meriv ji riya heqiyê şaş şaş nebe. Welew ew ji ser meriv palî jî be mal, meriv dîsa meriv ji heqiyê neqete. Meriv mesela a a heq bêje. Qultu ya Resulullah zidnî min got ya Resulullah min got yeke dijî şîret ke dijî li min ke. Qala sil qerabeteke ku eqrebê xwe daîm biqedîne. Yanî îhtiyaciyê wan bi wan biqedî. Wexta îhtiyaciya wan bi te çêbû dikaribî îhtiyaciyê wan biqetînî biqedîne. Weya xwe te dikaribî qenciya bi wa bikî qenciya bi wa bike. We in qeta'ûke welew ew nava xwe û te bibirin qenciya bi te nekin tu muhtacê wa bûyî îhtiyaciya te neanîne cî tu dîsa gava ew muhtacê te bûn te îhtiyaciya wa bîne cî weya xwe te jî gava ew nedine te jî tu mesle bide wa. Wexta ew neyên seriyal te nexin seriyal waxe. Bû wî şeklî sureklî nava xwe û eqrebê xwe muhafaza feze bike. Qultu ya Resulullah zidnî min got ya Resulullah tişkî dî jî ez dixwazim şîret ke dinê jî dil dil mikî. Qale la texef fillahi lewmete laim. Ji bo Xwedê û emrê Xwedê ji lomê lomeke re netirse. Riya heq çi be, riya îslamê çi be, riya dînê te çi be, Xwedê Teala emrê te bi çi kiribe wî tiştî bike welew însan tev li qarşî derkevin. Însan tev derkevine bibin hemberê te, li qarşî te derkevin, neyartiyê bi te re bikin, te mesela te eybdar bikin, ji eybdarkirina însana netirse. Ev jî bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji min got, ya dînê te çi be, a dînê xwe bimeşîne, kî çi dibêje bira bêje. Qultu ya Resulullahi zidnî. Dibê min got ya Resulullah dixwazim şîretke dijî dil bikî. Qale tuhibbu linnasi ma tuhibbu li nefsik. Tiştê ku tu ji xwe re dixwazî ji însanê der û dorê xwe re jî bixwaze. Tiştê dixwaz ji xwe re dixwazî ji însan kî dibin ê ku der û dorê te bin, cîranê te bin, hevalê ku bi hev re hevaltiyê bikin, tiştê ji xwe re dixwazî ji wan re jî bixwaze. Yanî bi tabîra tirkî di ne bencîl be. Yanî bi kurmancî dibê meriv ne li xwe tenê be. Meriv ne li xwe tenê be, yanî meriv ne di lehiya xwe tenê de be. Meriv bele tiştê ku meriv ji xwe re xwest, meriv ji însana re jî bixwaze. Ji bo wê meriv şerefê dixwaze xel hurmet lê bidine meriv. Aha meriv bixwaze her kes bi hurmet be. Meriv dixwaze malê meriv hebe, meriv dixwaze malê her kesî hebe. Meriv bixwaze meriv alim be, zana zana be. Meriv bixwaze her kes zana be. Yanî meriv ne li xwe tenê be. Wî şeklê hanêkê pêxemberê me ew nesîheta hanêkê li Ebû Zer kiriye. Thumma daraba biyedihi ala sadrî. Dibêje Ebû Zer dibêje radiyallahu anhu dibê Resulullah destê xwe li singa min xist. Wilo destê xwe danî ser singa min wilo xefîf bi şeklê xefîf destê xwe wisa li singa min xist. Feqale ya Eba Zerr got ya Eba Zer la eqle ke tedbîr eqlekî weke tedbîrê tine. Yanî însanê bi aqil be tedbîra xwe distîne. Yanî te dî tewekkul heye, tewekkul piştî tedbîrê ye. Merivê tedbîra xwe bistîne, pey re merivê tewekkulê bike. Yanî meriv mesela yanî merivê îhtiyaciya meriv ji bo rizqê zarokê xwe merivê here ji xwe re bişuxile. Ne ku merivê ji xwe re li malê rûne merivê ya Rebî tu rizqê me bişînî, tu pera ji me re bişînî, tu me zengîn bikî, tu felan bikî, bu şeklî na. Merivê here bişuxile û merivê ji Xwedê bixwaze. Ha wexta Xwedê bixwaze îdî Xwedê Teala bereketê dixe wî meriv tiştkî perekî hindik jî were destê meriv Xwedê bereketê dixiyê. Ya Xwedê Teala pir pera eger ticaret be eger xebat be Xwedê Teala bi destê meriv ve tîne. Lê belê ewil merivê tedbîra her îşê xwe. Mesela nexweşkî merivê hebe tedbîr ew e tu bî doktor. Tê bî doktor tê wî mesela nîşanî nîşanî doktor doktor bidî. Tu bê wela zê tewekkulê bikim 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 ez ê wî li hêviya Xwedê bihêlim na Xwedê Teala negotî wî li hêviyan bêle. Resûla gotiye lî kullî daen dewa. Ji her nexweşîkî re Xwedê Teala îlacek xuliqandiye ha tê herî li wê îlacê bigerî. Îlac li ba kî ye li ba doktora ye. Weya xwe te artık çi dibe? Yanî mesele meriv êvarê raza merivê der mesele merivê deriyê xwe merivê anahtar kilît ke merê mifte mifte ke. Wî şek şeklê hanêkê. Wela wera'a kel keffî, teqwa ji keffê ewktir jî tine. Yanî meriv xwe ji guneha tiştê heram xwe muhafaza bike, en teqwa mezin ev e. En sofîtiya mezin, teqwa mezin meriv ku xwe herama neke, xwe ji herama dûr dûr ke. Wela hesebe ke husnul xuluqî, şerefeke weke exlaqê qenc tine. Ji exlaqê qenc şerefeke jê meztir te. En şerefa mezin ku însan exlaqê xwe qenc ke. Ê ku exlaqê xwe qenc neke bi şeref nabin nav nav însana de. Ev hedîsa henê li vir qediya Rewahu Tabaranî fî Mekarimil Exlaq. Tabaranî di Mekarimul Exlaq de vî şeklî zikir kiriye. Navê kîtaba wî Mekarimul Exlaq e. Xwedê Teala tewfîqa me bide û hûn tev heta nikî derseke nû hûn tev emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.